بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dersa duyî de me behs kiribû ka serşîştin bi çi wacibî bîtin. Mane? Ew tiştê dibine sebebê hindê ku serşîştin li ser mirovî wacib bîtin. Wextê serşîştin ser mirovî wacib bû, divêt mirov zanî jî ka dê çawa serê xwe şû ji cenabetiyê, ji bênivêjiyê. Bi celawa ev rûke dê behsî stûnên serşîştin û sinetê wê kîn. Anku ka ew çi tişt e, eger mirov ket serşîştin li ser mirovî rabît û ka sinetê wê jî çi ne. Ma ne me hemî tişta sinetê wê jî kêt heyîn. Vêca ewilî ka dê me behsî wacîbata ket. Yanî divêt ev tişte bêne bi cih înan da serşîştin ya dirist bît. Ya yekê gotî û serşîştina wacib ew e, ew avê bi ser hemî leşê xwe de berdet yan xwe di avekê pelînî de. Mena divêt av gihîte hemî leşî. Û her careka hindek ji leşî hişik mînîtin, hingî serşîştin ya timam nabît û ya dirist nabît. Îden heta serşîştina mirovî ya dirist bîtin, divêtin mirov Leşê xwe hemiyê tar ket. Heta serşîniya dirist bîdin, divê mirov leşê xwe hemiyê tar ket. Vê ca çi biçîde ber dûşê, ev dûşê di hemama, bes muhîm leşê wî xir tar bibît, çi avê li xwe biket, çi xwe li avekê bidetin, muhîm ew e leşê wî hemî tar bibît. Ev e yek. Nuqta duyê gotî digel avtêwerdana di devî û difnê de. Û ev çende saloxetê serşîna Pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem bo me hatiye veguhastin. Her wekî dêga bisurmana Meymûne, Xwedê Teala jê razî bî dibêjîtin. Û eşkere ye ku dev û difin ji serî hesab e. Lawa divêt wextê mirov serê xwe dişo ji ser şîşneka farz, mirov avê dev û difinê dixwe werdet ka çawa bo destnivêjê me gotî. Welew tendek mezheba de sunnet e. Belê ya dirustir ev e ye. Ku divêt mirov avê dev û divinê di xwe werdedin, da ku serşîna mirovî ya dirist bîtin. Ya sêyê, gotî û parxandina wî cihê ête parxandin ji leşî. Da ku leş paqij bibît û av bigihîte hemî cihan, bi taybetî ew cihên xwarî tê de heyî, wekî piştguha bo nimûne meselen, an yekî meselen zikî wî gelekî mezin e yê ketiye serek, An meselen binkefş in, an hin di erdê dîn e, hesas in, tu dizanî av nagihe tê divê tu parxînî. Were hindek zana dibêjin ku ev e sunnet e, tu leşê xwe parxînî sunnet e. Lew em dê li vê dê çi bêjîn? Em dê bêjîn her cihekê av negihe tê wacib e tu parxînî de av bigihe tê. Dirist e? Û her cihekê av bigihe tê sunnet e tu parxînî, tu neparxînî jî dirist e. Wextê tu serê xwe dişûyî, Her cihekê av negehtê, wacib e tu parxînî da av bigehtê. Û her cihekê av geheştê, tu parxînî sunet e, tu neparxînî jî dirust e. Çimku şertê serşîştinê ew e leş tar bibît, hemî cih tar bibin. Ya çarê gotî û serşîştin karekê şer'î yê dirust nabît eger inyeta rakirina wî tiştê serşîştin wacib kirî gel da nebît. Çimkî inyet bo serşîştinê jî wekî her karekî diyê şer'î tiştekê wacib e. Inyet bo ser şiştinê tiştekî wacib e. Waşkere e ku cihê inyetê dil e ne ku dev e. Îden inyet jîk pê divê bin. Aha. Inyetê jîk me gele cara gotî cihê wê dil e, dê îniye ser dilê xwe. Ev ser şiştine bo çi ye? Ser dilê xwe. Cenabetî, cenabetiyê ser xwe rakî, jinkeya paqij bû ji bê nivêjiya. Heta dûmayî roja xwe dibe ye, eyd e, serê xwe dê bû şûy inyeta xwe dê inyet dilê xwe de û dê serê xwe şûy. Gotî ji eva borî bo me aşkera dibîtin, aşkera dibîtin ku heta serşîştina mirov ya dirust bîtin lazim e mirov van kiryara biket. Ya êkê inyeta rakirina bênivêjiyê. Tu inyeta xwe bînî. Niyeta xwe diînî ku dê serê xwe şûda cenabetiyê li ser xwe rake. Yan jinke paqij bû ji bênivêjiyê, dê niyeta wê ew e serê xwe bişû da ji bênivêjiyê paqij bibî. Ev e niyet. Ya duyê, av gehîte leşî hemiyê. Av gehîte leşî hemiyê. Çi çerm bît, çi di nav miya re bîtin. Av gehîte leşî hemiyê. Ya sêyê, avtêwerdana dev û difna. Ku ev e di nuqtê rexê de behs kir. Avtêwerdana dev û difna. Ya çarê, parxandina wî cihê divê bihête parxandin. Anku av nagehedê, dê tu parxînî de av bigehîtê. Yanî inyeta xwe diînî. Leşê te hemî tar bibîtin, hemî hemî çi erd nemînin û avê dev û divinê xwe werdey, ev e serşîştina te ya dirust e û bênivêjî li ser te rabû û xilas. Ev e tu paqij bûyî. Ev e bi kurtî. Gotî sunnet. Pa sunnet çi ne yê serşîştinê eger mirov biket ku xêra mirovî mastir e eger mirov vana biketin. Gotî û ji bilî va wacîbatên me behs kirî, Gotî êk sunete berî serşîştinê endamên destnivêjê her du pê tê nebin bêne şîştin. Her du pê tê nebin bêne şîştin. Ka do berê xwe bideynî Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam çawa ev çenda henê tê. Hedîsekê de Buxarî û Muslim her du ji Ayşayê vediguhêzin. Hatiye ku demê Pêxemberî sallallahu eleyhî weselem cenabet rad kir da çi ketin? Da li destpêkê her du destên xwe şût. A eha ji vêrî wê ve tu wextê serê xwe bişûyî tu vê çendê bikey ev e xêr û sunet e bû de. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî we sellem her du destên xwe dişîştin li destpêkê. Paşî bi destê rastê av dikire destê xwe yê çepê û bi destê xwe yê çepê ewredê xwe dişîştin. Ewredê xwe dişîştin. Paşî da destnivêja xwe girît ka çawa destnivêj bû nivêjê digirt. Paşî da destnivêja xwe girît ka çawa destnivêj bû nivêjê digirt. Yanî destpêkê destê xwe dê şûy ev e sunnet e. Tê avê li ewredê xwe key dê şûy dê baqiş key. Pêxemberî bi destê rastê çiku aman bûn dest çepê nedikire da da pîs nebît. Da destê rastê kete dê da da kete dest çepê û da ewredê xwe pê şûtin. Ê di ewrê xwe şûy paşî, paşî destnivêjeka kamil lê şûy ka çawa bû nivêjî, bes pê nebin. Paşî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî we sellem çi dikir? Di avê li serê xwe ketin û serê xwe parxînîtin û di avê li serê xwe ket û piştî hingî da çi ketin? Da leşê xwe jî şûtin, leşê xwe jî şîşt, av leşê xwe hemiyê dikir, paşî du mayîkê şinî pê dixwe şîştin. Domayîkê şinî pê dixwe şîştin. Gotî û ji sinetê serşîştinê paşî pêş êxistina li rastê beriyê çepê. Yanî wextê tu serê xwe şûy serî, tê ye leşî mane berîkê destê rastê bişûy paşiyê çepê. Berîkê pê rastê bişûy paşiyê çepê. Ev e jî sunet e. Boçî? Buxarî û Muslim vediguhêzin ku demî demê Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem serê xwe dişîşt, layê rastê dişîşt, Paşî layê çepê şîşt. Ev e jî sunetê ser şîştinê. Û suneteka dî ew jî bismillah e. Cumhurê ulema dibêjin ku bismillah e suneteke ji sunetê ser şîştinê. Îden me zanî kîşke ser şîştina wacib û kîşke ya sunet. Ser şîştina wacib mucerred niyetê dê înî av gehîte leşê te hemiyê Ji dev û difna bigire û hemî erda av gehîte hemiyê. Inyet û av gehîte leşê te hemiyê hemî erd tar bibin bi dev û difin ve xilas. Ev e serşiştina wacib xilas. Ema ya sunet dê destê xwe şoy, dê ewreyê xwe şoy, dê destnivêjeka kamil şoy bes pêt xwe dihêlî, dê serê xwe şoy, dê rexê rastê paşê çepê şoy, dumayîkê dê her du pêt xwe jî şoy. Ev e serşiştina sunet e. Li binî têbîniyek. Bijît eger serşîştina wacib bît, serşîştina wacib bît wekî cenabetiyê, wekî jinkeş heyzê yan çilka xilas bû, destnivêşt kevî te bin ve. Yanî çawa? Eger îkî ev serşîşt neşîşt, ew mirov bi destnivêj jî dikevîtin. Bi destnivêj jî dikevîtin. Dirust e? Berî hingî destnivêj şîş bît yan ne? Ma ne me got sinete ewilî destnivêjê bişûtin? Baş e. Eger mirovek bi destnivêjê bişût li destpêka serşîştinê yan neşût jî muhîm madem serşîştina farz e, cenabetiyê ye, ji heyzê ye, ji nîfasê ye, madem serê xwe şîşt hingî xilas destnivêja wî jî tê de şîştin ev xwe otomatîkî. Çimku serşîştineka farz e. Bê destnivêjiya mezin e, bê destnivêjiya biçîk jî gel wê çît namînîtin. Aha. Û me got û ne şert e dimayîkê jî destnivêjê bişût ha. Şert nîye dimayîkê destnivêjê bişûtin. Te serê xwe şîşt, te destpêkê destnivêj şîşt yan te neşîşt? Tu bişû yan tu neşû? Madem ser şîştina farz e, hingî destnivêja te ev xwe dê te şîştin. Ev xwe dê te şîştin. Baş e, tu dimayîkê destnivêjê bişûyî neşûyî? Destnivêja te dê ê te şîştin. Îlla eger nawaqidek ji nawaqidê destnivêjê, şikênerek şikênerê destnivêjê di nav vê serşîştinê de çêbû. Bo nimûne tu yê serê xwe dişûyî di nav re, destnivêja te ziraf hat yan hewayek ji te derket yan tiştekî wisa çêbû, ev e hingî Tu dê li domayîkê destnivêja xwe şoyî. Ev e çû. Da biçîne babetekî diyê giring yê girêdayî serşîştinê û mirovê cenabet be. Gotî ew tiştê heram ser mirovê bi cenabet. Mirovê bi cenabet. Gotî ew jî pênc tişt in. Ew jî pênc tişt in. Û bara pitir evan her pênc tişta yanî îcma ulema a li ser. Ji wan a nivêj. Mirovê bi cenabet heram e nivêjê biket. Mutlaq yanî bê vê bibe. Mustehîl e çê bît ku eve nivêjê biket îlla ji bîr ket. Ya duyê tawaf. Tawafa li dor berê beytê. Heram e mirovê bi cenabet tawafê biket. Ya sêyê destkirina Quranê. Lems. Quranê veket û pel girît û bixînîtin. Mirovê bi cenabet heram e destê xwe bikeve Quranê. Ya çarê gotî xwendina Quranê. Xwendina Quranê. Ew jî heram e bo mirovê bi cenabet telafuzê pê biket Quranê bixînîtin. Belê li vêrê bizanin xwendina ezkara dirist e eger xwe Quran jî diyel bît. Bo nimûne êk zikirê xwe yê spêdê bixînîtin an zikirê îvayê bixînît an zikirê nivistinê bixînît. Û nimûne jinke, meselen ya di bêrivêjiya de, ya di çilka de çi roj in mane, heger wextê tu sesecê xwe zikirê di nivisnê bixînî din, mane ew ya di kursiya digel, Qul Waheda digel, Qul Eûzû bi Rebbil Feleqa digel mane, Amene Resûl û dua di Sûret Beqere û gelekî diyê digel mane, ew dê vana xînî dirist e wê bes ne bi inyeta xwendina Quranê, belku bi inyeta xwendina zikrî dê xînî din dirist e. Emma xwendina Quranê, bi niyeta xwendina Quranê ku Quran e dixînî naçêbîtin bo mirovê bi cenabet. Ya pêncê mana li mizgeftê. Ew vi a kêm bû. Mana li mizgeftê. Yê bi çît yê bi cenabet mînde di mizgeftê ve û xwînde xarê û ne. Eve naçêbîtin. Û ya baştir ew e mirov xwe nehêlîte bi cenabet. Zîka biçît serê xwe bişotin. Aha bo çî ji ber van tişta hemî hat. Yanî di wextê nivêjekê hat. Mesela xwendina Quranê ye dê jê dîr kevî, çûna mizgeftê ye. Lewa baştir e mirov wextê bi cenabet bîtin, lezê biketin ser şîştina xwe de. Ev e jî ev tişt bûn ew ê heram ser mirovê cenabet. Eger Xwedê hez ke dersa bê dê behsê hindê keyn ka kengî sunet e mirov serê xwe bişotin. Kengî sunet e mirov serê xwe bişotin. Welhemdulîllahî Rebbil alemîn.